سلاف هفتەیەک دسەر هەلبژارتنên ئەمریکایە را دەرباس بوونە لێ هین jî hinek encamên wan kê birkeyan bi tevahî zelal nebûne. Donald Trump di hilbijartinên serokatiyê de bi ser ket û komariyan her wiha civata Sînato ya Kongresê bi dest xist. Lê heta vêga vê jî hîn encamên dawî yên civata nûneran eşkere nebûne. Civata nûneran ji 435 endaman pêk tê. Heta ku partiyekî bibe piranî divê bikêmî di 118 endamên wê di Kongresê de hebin. Li gor hejbartina herî dawî heta niha komariyan 214 kursî misûgir kirine û demokratan jî 205 bi dest xistine. Hemû nîşan diyar dikin ku wê komarî bêtirî 218 kursiyan bi dest bixin. Eger hat û ev yek bû, wê êdî ne tenê koşka spî di destê komariyan debe lê her wiha her du civatên Kongresê. Çavdêr dibêjin, rêveberiya Trump dê bi wê yekê karibe ajendeyên xwe bi xweşkayî pesend bike. Serokê helbijartî Trump ji niha ve çend kes destnîşan kirine ji bo postên girîng di rêveberiya wî ya nû de. Ji bo posta ofîsa karmendên koşka spî, Trump Suzy Wiles daye pêş. Wiles wekû şîretvanekê nêzik ya Trump tê nasîn ku di dema berî helbijartinan de roleke girîng di kampeyna wî de lîstibû. Ji bilî wê, Trump Stephen Miller wekû cîgirê berpirsa ofîsê karmendên koşka spî destnîşan kiriye. Thomas Homan jî wekû berpirsê dosyeya sînor û koçberiyê ji aliyê Trump ve hatiye destnîşan kirin. Wekî din tê çaverêkirin ku di van rojên pêş de Trump çend kesên din ji bo postên mayî jî destnîşan bike. Wekî mînak, navê sînatorê komarî Marco Rubio ji bo posta wezîrê derve derketiye holê. Eger ev yek piştrast bû, wê Rubio bibe yekem siyasetvanê Emerîkî biragez ji Emerîka Latînî ku di posta wezîrê derve de cih digire. Rubio sînatorê Floridayê û dê û bavê wî ji Kubayê hatine. Ji bilî Rubio, navê kongresmanê komarî Mike Waltz jî hatiye holê ji bo posta şîretvanê ewlekariya niştîmanî. Waltz nûnertiya wilayeta Florida dike. Her wiha, navê fermandara wilayeta South Dakota Kristi Noem jî hatiye holê ji bo ku bibe wezîra ewlekariya niştîmanî. Ev post û hinekên din jî wê di rojên pêş de bi fermî werin ragihandin. Trump dê di 20 meha yekê ya sala 2025 bi awayekî fermî hera koşka spî.